سلام هەواڵنۆ ئیرۆ ئەس دۆخوازم ji we re behsa pîrtûkeke li ser Kurd û Kurdistanê bikim. Pîrtûk divî warê de şaserek te hesibandin û dibe sedeme li kolînan akademîk en paşeroje. Taybetmendiya pîrtûkaya herî girîng ev e ku bê Kurdî hatiye nivîsandin. Kesek ku bê Kurdî nivîsandiye Mihemed Emîn Zekî Bege zanın bî Kurdî ji bo Muhammed em dibêjine Mihemed. Pîrtûk pişre ji aliyê Mihemed Avnî Beg ve hatiye vergerandin Erebî û ji aliyê Mihemed Emîn Zekî Beg ve bî hin peveke nû hatiye dewlemend kirin. Dîroka nivîsandin û veşandîna pîrtûka 1900 û 3 û 8 û 1900 û 3 o nehe. Vî deme neteveperîstî tevgera siyasiya serdest bû û netewendin en İslamî deme ku pirtûkan dîroka dinivîsandin tene behsa xwe kirin, behsa Kurd nekin. Kurd mileteke ku hem di wara zanîstî hem di wara olî û hem jî di wara dîrokî de gelek hizmet kiriye. Lewma ev neheqî bû ku dibe pîrtûkek li ser Kurdan bê nivîsandin. Li aliyê din Mihemed Emîn Beg xwedî îdealeke nivîsandîna pîrtûkeke Kurdî wek pîrtûkxaniya Endûlîsê ye yan jî pîrtûkxaniya Sîcîlyayê bi rastî pirtûk nîşaneye wê îdealê ye. Li ser axa ku wî dijî Nasnameya Osmanî serdest bû, pişre Tirkî û Turanîzm serdest dibe û ev jî dibe sedem ku Kurd ji rêze derbikevin. Di vê rewşê de bandora neteveperîstiya Kurd li birez Mihemed dike. Berheman xwe ji pirtûkane û pirtûkên lê Stenbolê û Ewropaya dihat afirandin. Lê ev kar di şeva te de şevitin û Birez Mihemed ji vê rewşe pir hemgîn bû û navbere jî xebete girt. Demek ku İmparatorî Osmanî hilweşiya û di sala 19 û 20 û 9 de çû badete dîsa dest bi lekolîna xwe kir û yek du salan bi giranî xebitî. Birez Muhammed Kurdeke ku di sala 1800 û 8 de li Bagdadê hatiye dîne û li vir medresa dibistana seretayî û dibistana leşkarî qedendiye. Paşê diçe dibistana leşkariya Stenbolê û pêşî mezûn dibe. Di lijneyan diyarkirina sinor en İmparatoriya Osmanî de cih digire. Di qeda leşkerî de bilind dibe. Ev beşdarî şere cihaniye yekem dibe. Li rojîlata navîn li gelek eniyan dixebite ji bo serkeftînan xwe madalyeyan dîstîne. Vî 8 pîrtûk nivîsandîne. Yek jî wan lî Muzexaneya şere Londanê ye. Piştî 19 û 23 salîye Bagdadê çû Bagdadê û li vir wezîrê dikir. Kurdekî zana û dîndar û bî pênc zamanan dizane.